Slav rojbaşe vanno îro înye di roj beriya sersalê em ji wara bültenek pêşkêş dikin. Bültenekê nava rojê ye. Hin şîrove analîz hene. Hûn zanin ev du rojin em behsa meseleyekê dikin. Ev komkujiyek û li Elewiyya tê kirin li herêma Laskiye ye, Tertûsê. Li wan hereman gelek Elewî hene nabûne hedefa êrişên Heteşê. Di dîmenan de jî doh jî pêr jî min nîşanê ve da ama mesele ne tenê komkujîne divê çareseriyekê were peyda kirin. Ji bo vê çareseriyê pêşniyaza min ew bû ku qesede bikeve dewrê, netewî yekbî bikeve dewrê, qesedê erkdar bike ji bo ku ji bo Elewiyan hêzeke çekdarî were ava kirin. Perwerdehî were dayîn û hêzeke ewlekariyê ji bo parastina Elewiyan bikeve dewrê. Li wê derê her millet, her ol û bawerî bikaribe xwe bi xwe biparêze, bikaribe xwe bi xwe rêve bibe. Ev pêşniyaza min bû. Niha em dibînin ku hêdî hêdî di vê çarçovê de dengek ji qada navnetewî jî hatiye, bi taybetî ji Amerîkayê şêwirmendê ewlekariyê yê Donald Trump di vê çarçovê de daxuyaniyekê daye. Ji wan re jî gelekî bang diçin, daxwaz diçin ji wan re em çi bikin, qedera van Elewiyan wê çawa bibe, em çawa van Elewiyan bihêlin berbextê Heteşê ku bermayiyên Daişê ne. Di vê çarçovê de pêşniyaza ku ji Amerîkayê hatiye ez bi were parve bikim, gelekî nêzê pêşniyaza min e. Ev du rojin ez dibêjim tiştekî dibe yani. Çima nebe? Hêzên Qesedê xwedî tecrübe ne. 12 salê rêvebiriyekê xweser heye li Rojavayê Kurdistanê. Li herêma xweser yani tecrübeya parastinê jî heye. Qesede pir bihêsanî dikare sistemekî perwerdehiyê ya ewlekariyê li herêma Laskiyê ava bike ji bo parastina Elewiyan. Çima nebe? Me gotibû çima li rêvebiriya xweser ji bo parastina Erebên layîk ji bo Erebên Sunnî ê ku xwespartine Qesedê zarokê xwe tevlî Qesedê dikin, bi xwe piştgirî didin rêvebiriya xweser, çima ji bo parastina wan Qesedê dikeve dewrê, çima ji bo parastina Elewiyan nekeve dewrê? Yani tiştekî dibe yani. Çima nebe? Îjar daxuyaniya ku ji Amerîkayê hatiye gelekî girîng e. Ev qîmeta ku hêzên navnetewî didin Kurdan diyar dike. Bala xwe bidinê çi dibêje? Ez ê di nava bültenê de ji were bêjim, ji kerema xwe re li bendê bin. Niha ez dibînim heval hêvî dî hêdî tên em bi hera qasî çend deqe wisa hem analîz, şîrove û nûçe ji were pêşkêş bikin. Pêşî em biçin İranê, Werîşem Muradî bi tevî hevala xwe Pexşan Ezîzî bi malbata xwe re li hev civiyan, hevdîtin pêk hat. Hûn zanin her du girtiyên siyasî ne. Li İranê ev demekê girtîne Werîşem Muradî, Pexşan Ezîzî qedexeya hevdîtinê hebû li ser wan, bi malbatê xwe re nikaribûn hevdîtin pêk baniyana, di dawiya davê de imkan çêbû bi malbatê xwe re hevdîtin pêkanîn. Girtiyên siyasî Werîşem Muradî, Pexşan Ezîzî li girtîgeha Evînê ne, li Tehranê biryara darvekirinê dane wan, di derheqê wan de cezayê îdamê heye. Li kengê tê pêkanîn eger hêzên navnetewî bikevin dewrê, eger raya giştî ya İranê yan jî raya giştî ya Kurd bikeve dewrê, pir bi rehetî dikarin cezayê îdamê ku li wan her du keçê me hatine birîn şûn ve bidin vegerandin. Yani ev imkan heye. Beriya niha jî tecrübekî wisa çêbiye dibe yani. Ama ji ber van meseleyên li Sûriyê, li Rojavayê Kurdistanê, ji ber êrişên dewleta Tirkiye ev cezayê îdamê wisa maye û em ditirsin ku serê sibehekî were pêkanîn. Yani dewleta İran li pê çi ye mirov heqeten fehm neke. Tam di vê demê de ku rojhilata navîn sêr û bin dibe. Emeliyetên siyasî tê kirin li ser coğrafyaya rojhilata navîn. İran hê jî li pê wê yekî ku bikaribe çend jinên Kurdan dar ve bike. Bi vê yekî dixwaze ji xwe re pêşerojekê ava bike. Halbikî nizane ku kîn û nefretekî mezin di dilê Kurdan de ava dike. Sibê du sibê êrişekê navnetewî li dijî İranê çê bibe, Kurd beriya her kesî wêberê xwe bidin rejîma İranê ji bo hilweşandina vê rejîmê. Rejîmekî kevneperest, rejîmek ku tam dijminahiya milletê Kurd dike, keç û xortên Kurdan darve dike. Hevdîtina bi malbatan re roja 22 kanûnê pêk hatiye, yani hefteya borî. Ama ji nava raya giştî ya navnetewî
û ya Kurdan divê daxwazekî pir ciddî hebe, serhildanekî hebe ji bo ku Îran bikaribe şûn ve gav bavêje di derbarê cezayê îdamê ku li van însanan biriye. Li min biçî şer dewam dike ji kerema xwe re goh bidin vê analîza di derbarê Sûriyê de. Min îro manşeta min ew e ku dîreksiyona rêveberiya Sûriyê bi temamî dikive destê rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriyê. Yani hem qesede hem rêveberiya Xweser wê bikevin dewrê dibe ku di demên pêşme de rêveberiya temamê Sûriyê bikeve destê rêveberiya Xweser. Li ser vê analîzek heye, ne tenê analîzê îşaret hene. İşaret hene. Em bi hevra lê binêrin. Me gotibû şer dewam dike li min biçî 22 çete hatin kuştin. Ji doh ve 26 kanûnê heta îro, yani 27 kanûnê ye îro rast e. 22 çete hatin kuştin, zêdetirî 25 çete jî birîndar bûn. Navenda ragihandinê ya Qesedê di derbarê mijarê de li ser malpera xwe ya înternetê daxuyan yekweşand û ev agahî parvekirin. Dibêje Qesedê hêzên me roja pêşemiyê bersivdan êrişekê berfireh ya dagirkirinê ya dewleta Tirk û çeteyên wê di encamê de bi dehan çete hatin kuştin, bi dehan çete jî birîndar bûn. Panzer erebeyên wan yên askerî hatin îmhakirin, panzerekî din jî derbixwar. Di encama berxwedanê de 22 çete hatin kuştin, 25 çete jî birîndar bûn ji ber darbeyên giran neçarman çete vegerin. Bireve yan jî xwe di kozika de veşêrin. Daesh ketiye nava hewldanê. Daesh niha di nava tevgerê de ye li hember hêzên Qesedê bi taybetî jî derdora Dêrezorê di nava tevgeran de ne. Tên carnan wesayîtên hêzên Qesedê didin ber bombeyan hin şehîd hene. Rêxistina terorîst ev daxuyaniya navenda ragihandinê ya hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ye îro hatiye weşandin. Ez daxuyaniya Qesedê ji we re dixwînim di derbarê Daişê de. Yani Daesh weke rêxistin, weke hêzeke eskerî ji dewleta Tirkiye sûd û fayde digire ji êrişên dewleta Tirkiye dikeve nava hereketê. Dibêje ka ez çawa dikarim hin heremên di destê Qesedê de kontrol bikim, dagir bikim. Rêxistina terorîst Daesh hewl dide rewşa kaosê ya ku li axa Sûriyê serdest e bikar bîne da ku xejnûva zindî bike, bi giranî heremên Bakur Rojhilatê Sûriyê ji xwe re dike hedef. Duh danê êvarê şaneyên girêdayî Daişê li bajarokê Mêrge da li gundewarê Rojhilatê Dêrezorê hêjmareke ji hêzên eskerî hêjmareke kiryarên terorîstî kirin. Di encamê de wesayîtekî hêzên întizamî yên eskerî kirin. Armanc girêdayî Qesedê ye ev hêzên întizamî. Di wesayîtê de personelên dîsîplînê hebûn. Di encamê de şervanekî hêzên dîsîplînê ciyana xwe ji dest da. Şaneyek Daişê li bajarokê El Şuhel dema ku ji noxteyekî eskerî derdket wesayîta hêzên me ji xwe re kir hedef. Di encamê de şervanekî me jî li wê derê şehîd bû dibêje Qesedê. Şaneyekî din jî rawestgeha Avê li bajarokê Dibanê kir Armanc. Di encamê de tenê ziyanên maddî ên giran derketin holê li wê derê kesî jiyana xwe ji dest neda. Ev êriş di demekî de têne kirin ku li heremê aloziyên ewlekarî yên hevdem li gel êrişên dewleta Tirkiye ya dagirker û çeteyên wê yên li ser heremê Bakur Rojhilatê Sûriye rû didin. Diyar bûye her ku diçe metirsiya rêxistinê zêdetir bûye, yani tehdît heye. Yani xeteriya ku Daesh ji nûva zindî bibe, ji nûva bikeve nava tevgerê heye. Navenda ragihandinê ya hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê van agahiyan dide. Elbet bi qasî 50,000 hêzên Daişî niha di zindanên Qesedê de ne. Eger tiştek bibe, eger dewleta Tirkiye bikeve hereketê, tiştek were serê vê zindanê, ev Daişî dikarin hemî bikeve nava hereketê ji nûva xwe bi çek bikin, qismekî wan wê derbasî Ewropayê jî bibin, çalakiyên terorîstî wê li Ewropayê jî bikin. Di vê serê salê de jî dîsa jî li xwe baldar bin li navendên Ewropayê di nava komên girseyî de pir temne gerin, dibe ku li hin deveran êrişên terorîstî pêk werin. Dewleta Tirkiye jî dixwaze tiştekî wisa bike. Çünkü hêzên Ewropî ya jî Amerîka çiqas îtîbarê dide Kurdan, çiqas bi Kurdan re eleqedar dibe, dewleta Tirk ew qas dikeve nava tirs û panîkê di vê çarçovêde çalakiyên terorîstî li Ewropayê li dar dixe. Dide pêkanî, yani çekdarê xwe dixe dewrê.
devleta Tirkiye jî pir baş dizane ku sistema îro ya HTŞ ji bo temamê Sûriye ne müsaide. Yani kültüra ku li Sûriye ava biye, kültüra modern, laik, milletê li wê derê ne müsaide ji sistem, ji mantıqa HTŞ re. Mantıqa ideal ku dikare li temamê Sûriye pêk were a rêveberiya Xweser e. Konfederasyona Demokratîk e li ser vê yekê ez hinekî behsa vê sistemê bikim. Sistem çi ye, çawa ye, çawa birêve diçe. Sistema konfederal çawa dikare li temamê Sûriye pêk were em ê behsa vê yekê bikin. Niha hûn zanin li peravên Derya Spî li Laskiye Tertûsê ev demekî ye li hember Elewiyan komkujî pêk tê, êriş pêk tê. Zarokê wan dabêjin erdê hep qeret li wan dikin, serê xwe nîgê xwe datîne ser serê wan ev hêzên HTŞ. Heta niha hêzên navnetewî pir neketin dewrê. Tenê ji nava Kurdan deng bilind bû. Ji qada Tirkiye jî pir deng bilind nebû. Mirov şaş tîmîne. Mesela rojnamevanên Tirkiye, siyasetmedarên Tirkiye derdikevin ji xwe dipirsin dibêjin ya dema ku Beşar Esad êrişê Sünniya dikir we çima dengê xwe dernexist. Yani mîna ku van êrişên HTŞ, êrişên Sünniyan ên li ser Elewiyan rewa nîşan bidin. Ez nebêjim êrişê Sünniyan jî ji ber ku haya Sünniyan jî jê tune ama tamamen êrişên HTŞ, êrişên çekdarên girêdayî dewleta Tirkiye ne. Ev çekdarê wan in êriş dikin ser Elewiyan. Îja niha ev du rojin ji wara baskir ev li çareyekê digerin mirov çawa bike van Elewiyan biparêze. Pêşniyaza min ew bû neteyek bî qesedê erkdar bike, wezîfedar bike ji bo ku derbasê wê herêmê bibe, korîdorekî di navbera Rojavayê Kurdistanê û Laskiye de ve bibe, di binê Helebê re di wê korîdorê de hêzên qesedê biçin, pergaleke nû ya eskerî ava bikin, keç û xortên Elewî ên wê derê bigire perwerdeyî hêzeke parastinê ji bo wan ava bike. Ev pêşniyaza min bû. Ev pêşniyaz êdî dengê min gîştî Amerîkayê meseleyekî dine ama şêwirmendê Donald Trump aynî tiştî dibêje. Ka em guh bidin wî. Michael Waltz dibêje bila Kurd biçin herêmên Elewiyan. Ew herêmên ku beriya niha dibin kontrola Îranê de bû, dibê bila Kurd biçin wê derê, pergala xwe li wê derê ava bikin ji bo parastina Elewiyan. Ev tiştekî ne baş e. Tiştekî süper e. Yani ev îmaja Kurdan ya da qada navnetewî de nîşan dide. Yani Kurd weke hêzên hewarê xuya dikin. Şêwirmendê ewlekariyê yê Trump dibêje ji deverên ku beriya niha Îran lê serdest bû, yani li herêmên Elewiyan bila Kurd biçin li wê derê bicih bibin, bila pergala xwe ya parastinê li wê derê ava bikin. Ji bîr nekin qesede şiriyekî mühim ya hêzên koalîsyonê ye, hêzên hevpeymaniyê ku di nav de bi qasî 85 dewlet hene. Yani qesede kusa xwedî îtîbar e li rojdata nevîn. Eger tiştekî wisa bibe ev ji bo Kurdan dibe nimetekî pir mezin. Dibe îtîbarekî pir mezin. Ev nîşan dide ku qesede rêveberiya Xweser namzetekî ciddî ye ji bo rêvebirina temamê Sûriye. Çünkü niha bala xwe bidinê hêzên navnetewî aniha tenê li HTŞ dinêrin ka emelê wan çi ye, çawa tev digerin li hemberikê me netewên li herêmê. Em zanin durzû ji aliyê İsraîlê ve têne parastin. Kurd, Elewiyên Kurd û Erebên laîk ji aliyê Qesedê ve têne parastin. Wekî din milletên din ên li herêmê mesela Xristiyan dibin, Elewî dibin, ên li herêma Helebê, ên li herêma Laskiye niha dibin xeteriyekê mezin dane, dibin tewlîkeyekê mezin dane. Di hefteyên pêş me de Camîa Avrupayê ya Amerîkayê li HTŞ dinêrin ka ber bê ku derê ve diçe. Dewleta Tirkiye dibe ku di van demên pêş me de bikeve dewrê zorê li HTŞ bike bêje ya hûn çi dikin. Ve plan û projeyê me hemî ser û bin kir. Eger hûn hûsa tev bigerin, hûsa eşk tev bigerin, ew ê we ji wezîfê bigirin, hûn ê weke terorîst dîsa di lîsteyan de her hebin û hêzên Qesedê wê werin bikevin şûna we. Çünkü niha valahiyekê ciddî ya îqtidarê heye li Şamê. Eger HTŞ nebe, wekî din kî dikare bibe namzet ji bo rêvebirina Sûriyê? Bînin berçavê xwe hûn bi xwe bibêjin. Yani kî dibe bila bibe? Kesên ji Kurda hez nekin jî, welatên Ereban jî, ew ê jî mecbûr bimînin ku bang li Qesedê bikin.
بانگ لرهبریه خسر بکن ورن تجربه خوی 12 سالان لشامه برهبه ببن بخن مریته يعني از دبیجم اف آنها اف دنگی کو جمایکل والس درکتیه جبو پاراسن علویان دنگی کی پر مهمه پیشنیا زمانا دو روزان آنها جدوی درکتیه اف گلکی باشه سوریه چوا دکیجان شرطان داد که به دست رهبری خسر لسرویه که از به دستور و هم تشتان ببیجم کال پیامی و ده اگر تشتکی تونه به از وسط چاوه که پیامی وجی بگرینم و گوتری نها اونزانن دوی روشی ده هوانو چافکانی آبوری جسدی حشتی چافکانی آبوری یا سوریه لهرم خسره پترول زوین چاندنی گاز بنداوین آوین فرات دیجله همی و هر چمندن هنه اف همی لهرم خسرن اف چافکانین آبورینه نها همی دبن کنترل رهبری خسر دانه در روشکی وساده اگر رهبری خسر هر شامه کنترل بکه رهبری شامه بگیره سرخه ارک وظیفه اف دولمندیه که نهال هرما خسرن حمید که به خدمت تمام سوریه اف آوانتاژه کیه تجربه سیاسی 12 سالان هیا پررنگی اتنیکی اولی هیا الودره نبونا دزی گندلیت کاره سبب که هزی نافنتوی پیش نیاز بکن رهبری خسر بچه شامه terör tüneye, şiddet tüneye elvederi yani bahsa terör u şiddeta nafqayı dikim. Yani hezin ku reveberiya xweser birêve dibin di nava 12 salan de dizî gendelî nekirine, şiddet li hemberî hevûdû bikar neanîne. Ev mühim e. Şiddet hebe jî ji dewleta Tirkiye hatiye, ji çetengirî de dewleta Tirkiye hatiye û ji Daişê hatiye heta niha. Wekî din şiddeta nafqayî çênebiye. Tehammül, toleransa bêdawî ya beramberî cîranan di biryaran de د ژیانê de wekeviya jin û mêr ev hemî faktorên serekene ji bo ku cîhana navdentewî pêşniyazê reveberiya xweser bike biçin Şamê. Azadiya ol û raman, fikir, azadiya pêkanîna dîn û ola xwe ev gelekî mühîm e. Fikr û raman bêdawî tu azadî, tu dikarî fikrê xwe beyan bikî, tu dikarî şerîetxwaz bî, tu dikarî layîk bî, tu dikarî her tiştî biparêzî به شرطی کو ضرر ندی کسی که لکه خواه تو حتی داوید کاری آزادی خواه بجی به فکر خواه به رمان خواه لی به شرطی کو تو ضرر ندی جیران خواه در دور خواه به شرطی کو کسی نوکتنه تو وانا عجز نکی توی اگر او نوه تو تماما آزادی وکه لسویسره وکه نروژی وکه سوئدی یعنی اف همی چما از رئیس دکم Suriye'ye ki ideal ancak bir mantıklı dikare vere birey birin. İslam'a heri başı ez devi kanaat edeme de sistema layık da dikare pek vere çünkü herkes azad e ligori mezhebi xoy ligori ol bavariye xoy be xudai xara dikare bike ve diyalogi ama eğer şeriat hebe kijan şeriat mesela bu fikrin şeriateki kanuni bir beriyas 1600 salan hatiye avetin درباره جواکی دایه، درباره پاره کردن ارد و زویان دایه، درباره پاره کردن ملکیت دایه، درحق زواج، آوا کردن مالبات دایه. همه قانون برای 1600 سال برینه. یعنی تو وانا بینی ایر دروجا میا ایروین دا بدی پیکانین، انسان می ایروین فیر نبونه، نکارم پیک بینه. یعنی مسئله جواکی جی دنافدا. یعنی دوی çerçevede yani tu tene mezheba sünni ya radikal ya selefist şkara esas bigri ev çi biryar bigirin ev be ve deme zahmete ne alevi dikarin ola xwe pek binin hatta birey Müslüman jî nikarin ola xwe pek binin li gorî mezhebê xwe yani دوی çerçevede ez niha sistema herî ideal mesela eger merov laisizme li welatekî eger merov laiklikê pek bîne و دمه مروین سلفیست جید کردن باوری خود پک بینن مروین علوی جید کردن خریستیان جی جهو جید کردن درزو جید کردن کرد جید کردن herkes dikare لگوری اولا خو لگوری نتوا خو الحد بجی ایجار د مثلا اولو باوریه ده لایسیزم د مثلا پیکانینا جیانه ده جی دموکراسی لگوری دموکراسی جی
pergala ku merov bikar be pê dewletekî birêve bibe jî konfederalizm. Ji bo dibem dibêjin konfederalizma demokratîk ku nihal Swîsre pêk tê. Ha tecrüba wana 700 salan heye. Swîsre 700 sala neketiye nava tu şerekî. 26 kanton hene xwe rêva dibe. Biryar ji jorva nayê girtin, ji jêrva tê girtin. Yani gel biryaran digre li ser hikûmetê ferz dike, hikûmet jî pêk tîne. İjar mesela hakikaten eğer merû bifikre demokrasiya normal jî nikare bibe derman yani ji bo rewşa herêmê ala Sûriye. Ancak sistemeke konfederasyon dikare ew qas cihêrengiyan li cem hevû de bigre bê ku sînor bixe navbera wan. Yani sînor jî çima hebe? Di navbera Alewiyan, Durziyan de, di navbera Kurd û Ereban de çima sînor hebe li Sûriye? İcat nake. Yani merûv eğer sistemeke konfederal ava bike dikare bê sînor jî bi hev re bijî. İcat di sistema konfederasyonê de merkez ji jor ve hukm li herêma nake. Yani biryarên xwe li ser civakê ferz nake. Tam berova jî biryar ji nava gel têne girtin, diçe ji reveberiya giştî re. Tu çi bixwazî dikarî bixî referandumê. Eğer nel gor delê te be, tu çi îmziyan berhev dikî, tu tiştekî bixwazî dikarî bidî guherandin. Eğer alîgirên te hebin, eğer hevalê te hebin, tu mesela 50,000 îmze berhev bikî, yani 100,000 îmze berhev bikî, tu didî reveberiya jor mecbûr e vê înisiyatîfa te bixe referandumê û eğer were qebûlkirin ji aliyê gelve, wê demê tu bi ser dikevî. Wê demê herkes mecbûr e jêra erê bike. Çünkü paraniya insanan gotiye erê. Mesela beriya çend salan devleta Swîsre tunzanin xwedî artêşekî zexme jî artêşa her çend Swîsrî bibêjin Hitler ji tirsa artêşa me nekarî were Swîsre jî yani xwe weke xwe bihêz dibînin. Milletê Swîsrî rojekî çend kes derketin gotin artêşa Swîsre îjab nake. Êdî li ser me gef û tehdît tune ye. Em dixwazin artêşa me ji holê rabe. Bila ew bütçeya ku ji artêşa re vedqetînin, bila biçe ji îxtiyaran re, ji perwerdê re, ji zaroka re. Em çima axwasa bixebitin bê sebeb, bila biçe ji xizmeta civakî re. İnisiyatîfek ava kirin, di nava xwe de 100,000 îmze kom kirin, dan reveberiya jor, referandum çêbû, ji sedî şêst însanan got na, bila artêş hebe. Wisa çêbû. Ha, beriya salekî jî, beriya ne salekî, bawer dikim 3 sal beriya niha jî, dîsa înisiyatîfek berhev bû, îmze berhev kirin, gotin bila dewleta Swîsre ji bo her hemwelatiyekî Swîsrî 2500 frank maaş bide herkesî. Kî hemwelatî be, bila bibe xwedî maaş. Mesela normal hemwelatiyê dewletekî vê yekê çawa dikare ret bike. Ama milletê Swîsrî fikrîn ya em li malê 4 kesin. Her yek ji me 2500 bigire dike 10,000. Wê demê eğer 10,000 bikeve nava malbata me, em serê guh hev dixwin. Kes ji me ji malê dernakeve. Jiyana me ya civakî çê nabe. Em naçin kar, em naçin xizmetê, em naçin bîroya. Wê demê çawa dibe sistem disekine. Bixwe millet bixwe fikrî. Gotin na, em maaş naxwazin, em imkanê kar dixwazin. Niha mesela ew înisiyatîv ket. Paraniya xelkê ew maaş ret kirin. Yani mantıqa vê derê difikirin çawa ye? İş, kar ji xwe re weke perçiyekî jiyana civakî dibînin. Yani weke kolebûnê nabînin. Ji bo xwe îja hevan yani tiştek ku ez pêşniyaz dikim, yani tiştek ku vê derê de em li ser daxivin, yani di sistema konfederalizmê de şaxis nabin revebir. Komîte hene, yan jî konsey hene. Hûn dikarin wekî şewrekî yan jî encûmen bina bikin. Komîteya revebir dikare ji 5 kesan pêk were, ji 7 kesan pêk were, ji 9 kesan pêk were. Ev komîteya revebir e, yani konseya jê re dibêjin. Salê carê yek ji van endamên konsey dikare weke serokwezîr were erekdar kirin. Mesela li Swîsre weke dewlemendî yani weke agahiyekê giştî bu ara parve dikim. Ji bo merû bizanibe. Yani mesela li Swîsre niha 7 kes endamê vê konseyê, konseya revebir ya Swîsre. Salê yek ji wan dibe serokwezîr. Ha hûn ê bêjin erka serokwezîr çi qasî ye.
Serokwezîrê Swîsre ferqiya wî ji endamên din ên konseyê çi ye? Tenê wextê ku ji derve mîvan werin, dîplomat werin, serokwezîrê welatekî cîran were, tenê diçe pêşwaziya wî. Wî tîne dike mîvan, dibe otelê, pêra hevdîtin çê dike, tenê ew erka wî heye. Erka wî ya duyem jî, ferqiya wî ji endamên din ên konseyê ew e, li meclîsê dema serokê meclîsê tune be, ew meclîsê bereva dibe. Ew qas e. Sala din yekê din dibe serokwezîr. Ji ber vê yekê kes niha navê serokwezîr jî nizane li Swîsre. Çünkü konsey bereva dibin, şexs bereva nabin. Ja mantık mühim e. Mantıka ku li vê derê rûniştiye ew bereva dibe. Eger îjar yani ne şert e, yani kesekî bibe serokwezîr û li gorî xwe biryaran bigire, kesekî bibe serokkomar li gorî xwe biryaran bigire. Yani di vê sistemê de Kurdek jî dikare bibe serokwezîr. Mesela bifikirin li hikûmeta Şamê de eger konsey çi be, Konseya Konfederalîzma Demokratîk ya Sûriyê, Kurdek jî salê carê dikare bibe serokwezîr, Dirzûyek jî sala piştî wî dikare bibe serokwezîr û endamekî Heteşî jî dikare bibe serokwezîr. Yani problem çi ye? Heteşê hemî kirinê xwe dikare li taxa xwe, li mihlê xwe pêk bîne. Li mala xwe şerîeta xwe jî dikare pêk bîne. Problem tune. Ha, zulm li jina xwe bike, bi tu şeklî nayê qebûl kirin. Welew ku di ol û baweriya wî de zulm li jinê ew bike jî, rewa bibîne jî, di sistema demokratîk ya konfederalîzmê de li gorî rêveberiya xweser ku îro tê pêkanîn, tu nikarî. Mesela li gorî şerîetê biqasî ku em ji ayetan dixwînin vir dewî de, dibê jina te dereng mal hat, ji dereng hat malê heqê te heye, tu fîzîkî müdaxele bikî. Ev qedexe ye. Yani li gorî rewşa me ya îroyîn qedexe ye. Zulm nikarî bikî li şexsekî din. Tu serdestiya te li ser kesekî din tune ye. Jin be, mêr be, zarok be. Zarokekî 18 salî mezintir bû, azad e. 18 salî biçûktir bû, tu nikarî bidî zewcan din bi darê zorê. Yani ew dikeve 18 salî biçûktir be, dikeve çarçoveya zarok. Zarok e, ne bilî. Yani ne xwedî îrade ye. Di vê çarçovê de tu nikarî mesela zewaca wî çê bikî. Îja ev sistema modern ya îro cî heye, tu çima çi sistemekî kevin tu tînî li Sûriyê dî pêkanî? Yani ne mümkün e. Ji ber vê yekê hêviya min heye. Hêviya min heye. Heteşe bi tu şeklekî nikare li Sûriyê bibe rêvebir. Mantık dest nade. Mantıka civakê jî dest nade. Hevû da red dikin. Şerê navxweyî wê dest pê bike. Ha, di vê navberê de, di vê kaosê de, şerê navxweyî de İsraîl gav bi gav digehe ji armancê xwe em çi bikin? Erê, ew ê bige ji armancê xwe. Êdî armancê wî dagirkirin heye, dixwaze were heta Dicle Firatê, dixwaze biçe heta ser sînorê Hatayê, êdî ew problema Tirkiye û İsraîlê ye. Em nikarin pêşî li İsraîlê jî bigirin. Ew qasa dünya heye, ew qasa Tirkiye heye. Aha em pêşniyaz li wan dikin ku werin Sûriyeyekî demokratîk di çarçova sistema konfederalîzmê de birêve bibin. Wextê hûn nayên em çi bikin? Mecbûr İsraîl li gorî xwe pêş dikeve. Ama problema İsraîlê bi Kurdan re çê nabe. Yani ne fikirin? Mesela rojnamevanên Tirk derdikevin dibêjin İsraîl wê Kurdan bikar bîne, İsraîl bi Kurdan re nabe dost. Dostanî tune ye. Her tişt li ser menfaetan e. Eger menfaetê me li cem İsraîlê hebe, çima nebe tekîliya me? Eger menfaetê İsraîlê li cem Kurda hebe, çima nebe? Her tişt di çarçoveya menfaetê de ye. Dostaniya di navbera dewletan de derew e. Dostaniya di navbera milletan de jî derew e. Tiştekî wisa tune ye. Hele biratiya milletan qet tune ye. Çi biratiye? Merov ji mafê hevûdora rêz û hurmet bigire ew e. Yani wextê ku tu ji mafê me re rêz hurmet negirî, ji bîr û baweriya me re rêz û hurmet negirî, ji fikrê me re rêz û hurmet negirî, ez çi bikim bi dostaniya te, ez çi bikim bi biratiya te? Tirk û Kurd xwişk û biran e, ama her tiştê wan heye, tu tiştekî Kurdan tune. Ez çi bikim bi vê biratiyê û bi vê dostaniyê? Yani nabe. Mantık tune. Ji ber vê yekê wekhevî, wekheviyek Kurd û Tirkan esas e.
Ne dostani ne biratî. Tiştekî em naxwazin. Em tenê wekheviyê dixwazin. Li Sûriyê jî aynı away. Ama mesela li Sûriyê ew sistema ku ez ana behs dikim tu problem çê nabe. Çünkü maf bawekî wekhev li her kesî tê belav kirin. Yani nakokî jî dernakevin. Şerê navxweyî nemimkün e derkeve. Ama tu rabî weke li Tirkiye Kurdan inkar bikî, Durziyan inkar bikî, heqêwanî inkar bikî, wê demê çi dibe? Problem çê dibe. Dibe weke Tirkiye. Tu ji nava şer nikarî bifilitî. Yani ev sistema konfederasyon anaha hele hazır merûv bibêje em bibin Sûriyê pêk bînin elbet zehmet e. Anaha şert û şûrtên siyasî konjonktûr ne müsait e. Wê hêv yani civaka Sûriyê ez dibînim ew ê bi civaka Sûriyê hê pir bilîzin. Ew ê hete şê sor bikin, belkî berdin ser Elewiya, berm ser Xristiyanan. Ji bo ku tevlihevî zêdetir çê bibe. Çünkü heta tevlihevî çê nebe, civaka navnetewî nayê pêşniyaz li rêveberiya Xweser nake nabêje biçe Sûriyê. Çünkü divan şertan de mesela rewşa îro aniha de eger civaka navnetewî biçe ji rêveberiya Xweser re bibêje em dixwazin rêveberiya temamê Sûriyê teslîmê we bikin, mantiqa we dest dide, hûn müsaîdin, qadroyê we jî hene, hûn dikarîn însana perwerde bikin. Di vê şert, divan şertan de heteşe ev çekdarên heyî sistema îro dest nade. Wê demê nakokî mezintir dibe. Ji bo ku ev çê be, ji bo ku civaka navnetewî rêveberiya Sûriyê teslîmê rêveberiya Xweser bike, divê pêşî kaosekî pir mezintir çê bibe. Tevlihevî çê bibe. Êdî însan bikerixin, aciz bibin. Ancak wê demê sükûnet çê dibe, dibêje em çawa bikin? Aha, herema ku lê aramî heye, herema Kurdan e. Em neçî xwe nespêrin wan, ama em wan bînin ji bo me birêve bibin. Evî şûsa ye. Yani hêzên navnetewî niha bi vî şeklî, bi vî mantiqî derdikevin. Ya rast di vê çarçovê de min nivîsa Selaheddîn Erdem jî dît di özgür polîtîkayê de bala mikişand. Çünkü ew mijarê ku aniha em bahs dikin, ew jî bahs dike. Halbuki ême em hûn jî şahidin sê roje em bahsa vê meselê dikin. Parastina Elewiyan di vê ji aliyê Qesedê ve were kirin. Netên wek bibikeve dewrê erk bidin Qesedê. Vê ji bîr nekin. Baş e. Ya duyem rêveberiya temamê Sûriyê dikeve destê rêveberiya Xweser. Ev jî pêşniyazekî, ev jî dibe. Yani mümkün e. Eger mirov hinek bifikre mümkün e. İjar ka Selaheddîn Erdem çi dibêje? Kesayetiyekî giringê Kurdan e, ew jî di vê çarçovê ez nivîsa wî bixwînim. Dibêje ev 12 salin li Bakur Rojdatê Sûriyê hemû kom, nasnameyên etnîkî, sistema konfederalîzma demokratîk xistine meriyetê, cerbandinekê demokrasiyê ya ku li Sûriyê mîna wê tune ye, mînaka wê tune ye derxistine holê, bi tecrübeyên rêveberiya demokratîk û feraseta demokratîk, nezîkatiya ekolojîk û azadiya jinê, pêşketinekê nû ya ku hemanên esas yê Sûriyeyê nû afirandine bi dest xistiye. Hemî têda mesaj hene. Çawa ku li Sûriyê cerbandin yan jî tecrübeyekê demokrasiyê ya wiha tune ye, tecrübeyekê ciddî ya ku mirov jî re bibêje demokrasî jî tune ye. Çawa ku ev rewş ji bo desthilatdariya Baasê derbastar e, ji bo hetêşê jî ku niha hewl dide bibe rêveberiyekê nû hîn bêhtir derbastar e. Wê demê gelek tiştên Kurdan, tiştên rêveberiya Xweser ya Bakur Rojdatê Sûriyê hene ku tevlî avakirina Sûriyeyê nû ya demokratîk bikin. Eşkere ye ku heta ev tecrübe, ev hêza Kurdan esas neyê girtin, Sûriyeya demokratîk şêwe nagire. Bêyî van, yani tiştî ku em bahs dikin, li Sûriyê herî zêde dîktatoriyekê netew dewlet ya nû wê were avakirin, wê şekil bigire. Ev dîktatoriya nû ya netewperest û serda jî olperest ji ya berê wê xirabtir bibe. Dibêje Selaheddîn Erdem. Rast e, tespîtê wî gelekî rast in. Ev tê wê manê di şêwegirtina Sûriyeyê nû ya demokratîk de
cih rola Kurdan serekeye. Suriye'ye demokratik ve xabis vere tecrübeye demokratik ya Baku roşlatê Suriye û gelek tiştên jê fêr û gelek tiştan jê fêr bibe. Mesela ew dibêje Suriyeya nû wê fayde bibîne ji rêveberiya Xweser, ez tam berova jî wî dibêjim. Rêveberiya Xweser wê biçe direksiyona temamê Suriye bigire destê xwe bi rêve bibe. Milletê Ereb hê ji ber çavnebaweriya xwe ne amade ye, ama piştî ku zulma heteşê zêdetir bibînin, ew ê bi xwe werin lava bikin, pêşniyaz bikin. Hûn ê bibînin. Çünkü Suriye anha tam li gorî sîstema konfederalizmê müsaîd ê were bi rêve bibire. Ya hûn kîjan reng bejin têde heye. Hûn kîjan ol bawerî bibêjin li Suriye heye. Her cüre netew hene. Îja ez nivîsê bidomînim. Wê demê di rewşa heyî de hêza herî demokratîk û bi bandoriya Sûriyê, Kurd û Rêveberiya Xweseriya Demokratîk in. Mîna heta niha di şêwegirtina Sûriye nû ya demokratîk de Kurd wê rola xwe ya bi bandor bidomînin. Wê demê niha demdema wê yekê ev rastî, ev hêz êdî were dîtin. Mirov divê hêviya xwe biparêze. Umûd hêviya xwe mezin bike. Di berxwedan û avakirina demokratîk de hêza xwe bi rengekî bi bandor bikarbîne. Divê ev yek jî bi rohê seferberiyê were kirin. Li ser vî bingehî divê şoreşa jin, şoreşa gelan were parastin. Divê Sûriye demokratîk li ser bingehê azadiya jinê şekil bigire. Serkeftinên nû li benda Kurdan e, serkeftinên nû li benda Rêveberiya Xweseriya Demokratîk in li Rojavayê Kurdistanê. Dibêje Selhedîn Erdem. Yani tespitekî mühim e. Ez bawer dikim di van meseleyan de em hemfikrin. Tişta mühim kuna ji Amerîkayê hatiye, belkî hevalê ku destpêkê tevlî me nebûn, nebîstim. Ev camerê ku niha li ser ekranê hûn dibînin Michael Waltz, şêwirmendê ewlekariyê yê Donald Trump e, dibêje ji bo parastina Elewiyan, ji bo parastina herêmên ku ji aliyê Îranê ve hatine velekirin, dibe Kurd biçin bikevin wê derê. Baweriya xwe bi Kurdan tîne. Ev mühim e. Hevan nuezinek peyamê bixwînim, paşê jî hin û çên deqe dawî heye, ez dixwazim bi we re par vê bikim. Ez ji we re spas dikim ji bo eleqeya we ya ji bo vê kanala me. Ev çend hefte ne eleqa we gelekî zêde, eger hûn bibin abone jî gelekî baş dibe. Hûn nebin abone jî mala we ava. Tabî hûn bibin abone fayda we ji me re çêdibe. Em jî weke rojnamevan êdî eger em bizanibin ku eleqe baş e, em bizanibin ku gelê me heqeten pêdiviya gelê me heye bi kanalên bi vî şeklî, wê demê em dikarin bawekî profesyoneltir vî karî bikin. Dibêje pêşniyaza te gelek baş e, ya pêşniyaza me de mantık heye. Mantık heye. Yani bîne hişê xwe anha li Sûriyê, Tirkiye wê süper aciz bibe. Türkiye wê xwe biqelîşîne, wê ji peqîliya, ji çavnebariya wê xwe bixwe. Wê êriş bike, wê bombeyan teqîne. Ew ê çiqat çeteyên xwe heye hene bixin dewrê. Dewleta Tirkiye, tu demokratîk nebî, te demokratîk dikin. Tu hîn nizanî bajarekî bi rêve bibî. Ew mantıqa li Tirkiye îja aniha anîne li Sûriye bicî dikin. Hadi oradan. Bixwe dê. Çi însanên berredayîne. Tayyip Erdoğan ew mirovên derdora wan hemî gerî zekalî anîne Tirkiye bi rêve dibin, perîşan kirine vî milletî. 85 milyon insan heye tev perîşan bûne, gêj bûne, birçî bûne, nezam bûne. Ya hişê wan de serê wan heye. Ya nan tune bixwe hêj dibêje Tayyip. Mirov axwasa însanan çawa bêrûmet dike? Îşa radibin bi vî mantiqê xwe dixwazin bibin hegemon, dixwazin bibin serdeb, dixwazin biçin Sûriyê bikarbînin. Ya tu çî Sûriyê bi rêve dibî, bi heteşê diçî. Bu an çeteyê xwe dizê mirîşka tu çî Sûriyê bi rêve dibî. Ma civaka Sûriyê rê dide te. Civaka Sûriyê civakekî qedîm e, kevn e,
خودی kültüre huzanın aslıya perverde li Suriye belgeç qas bilin bu. Doktori heri baş li Suriye hene, li Şamê hebûn, Helebê hebûn. Heleb, Şam, bajarên qedîmin, civakên mezinin, wisa çend zîbidiyên heteşê, zîbidiyên Semo, Öso, Müso vana qebûl nakin. Civak red dike. Ji bo ku tu bikarî bibî namzet ji bo rêveberiya Sûriyê dibe hinekî mêjî serê te de hebe, tecrübe te hebe. Dibe te hinek ji çand û kültüra Selaheddînê Eyyûbî fayde girtibe. Dibe tu hinek temarê Selaheddînê Eyyûbî bî. Dibe tu hinek bişivî Mazlûm Kobanî. Tu rihê Mazlûm Kobanî de Selaheddînê Eyyûbî heye. Bi rehme zana şer bike. Ama hatta dawî şer nake. Hatta dawî qaş destatê bi lava dibe, rîca dibe, bi mirovahiya xwe dibe, agirbest. Şer naxwaze, xwe dûr digire. Ama roja ku hat sekinî, tu dewletekî jî nikare pêşî lê bige. Evî şûsa ye. Yani hêzên xaşperest hatin Qudus bi dest xistin, hûn li bîranînê wan binerin, bîranînê wan bixwînin, beriya hezar salî. Qudus kirine gola xwînê. Yek ji şêwirmendê wan ku wê derê weke rojnamevan, ê bi wan xaşperestan re diçin dikevin Qudusê hene, diçin bîranînê wan hene. Dibêje niha em li Qudusê ne, li filan derê ne, dibe xwîn avîtiye çokê, dibe ez anha di nava gola xwînê de dimeşim. Ama li hember wan xaşperestan Selaheddînê Eyyûbî ket dewrê rehmek pir mezin nîşan da. İnsanê ku dîl digirtin nedikuşt. Taqas dikir. û însan heyran ma. Ji ber vê yekê Ewropî heyranê Selaheddînê Eyyûbî ne. Ji ber vê yekê heyranê Kurdan e. Têk çûn. Li hember Selaheddînê Eyyûbî têk çûn. Ama dîsa jî heyran. Dibêjin ew gotina ku dibêjin dijminê xwe te kuşt heqîvîne xwe. Ew gotin belkî ji wê derê tê. Yani mirov Ewropî niha heyranê dijminê xwe ne Selaheddînê Eyyûbî. Ha Kurdistan nedanime Sykes-Picot, Picot camêrekî Fransî bû 1916'dan. Picot Fransız bû, Sykes İngiliz bû. Picot ji Kurda hez nekiriye. Ez qasê ku pê hesiyam ji dîrokê Sykes gotiye ya em anha rojata navîn parve dikin di nava xwe de ka em parekî jî bidin Kurda. Picot gotiye em nadin. Fransız e. Wextê ku rojata navîn xêz kiriye nedaye. Aha ji wara Sûriye ava kiriye 1920 Sûriye îroyîn wê demê sînorê wê hatiye ava kirin. Iraq çûn xortekî bi navê Faysal Anîn xistin serok ama tiştekî ji Kurdan re nehîştin. Ha wê demê Mahmud Barzancî şer dikir li hember İngilîzan gotibû ez naxwazim wan ranî qaş bikim, müzakere bikim. Agahiyên şaş nedim we lê dawî de hat girtin. Ew şandin Hindistanê. Yani İngilîzan pêşniyazê wî jî kiribû ama wî red kiribû bar dikim. Ême qedera me ye tim pêşniyaz tên em red dikin. Ama îro di rewşa îro de li Sûriyê ez dibêjim qeyedî û dem hatiye ev imkanên ku tê berdestê me em red nekin. Yani dî firsel hatiye. Îja ev sînorên ku çêbûne di 1923 de weke peyman bû garantî. Yani bû weke tapû di peymana Lozanê de êdî ew peyman niha dî bikêrnayê rabû. Firsenda Kurdan heye êdî ji xwe re cuda tevbigerin li gorî berjewendiyên xwe. Ama anha tiştê ku hevalê me dibêjin ya mirov Kurdistanekî ava bike mesela li Sûriyê tabi eger xiyanetê li Kurdan nekin bila milletê me Ereb jî milletê me Ermenî, Suryanî ew ê çi bibin. Mecbûr heremeke demokratîk çê bibe ku herkes bikaribe têda huzur bibîne. Yani tu çawa dikarî li Bakurê Sûriyê Kurdistanekî ava bikî û Ermenî li wê derê Asûrî li wê derê werin qetil kirin. Ya vana cîranê me hezar salan e. Tu mecbûrî wan jî bigirî hejmara wan tune artêş çê bikin.
hejmara wan tune xwe biparêzin. Nabe hejmara wan têrê nake. Mecbûr divê mirov bi hev re tev bigere. Yani milletên herêmê mirov bi hev re tev bigere. Ancak wisa çê dibe. Hevan ez xatir ji we bixwazim. Ka ez li ajansa binêrim. Eger êvarê îmkanê min çê be, ez dibêjim qey li gundewarên tîşrînê pevçûnên pir dijwar hene weke deqeya dawî. Deqekî. Ez vê nûçê ji we re bixwînim. Ka li tîşrînê wizanin do me ji we re ragihandibû li tîşrînê ev bendavekî pir girîng heye. Deqekî min ji we re nûçe anî. Ev anha ket ajansan. Hevan no. Li gundewarên tîşrînê pevçûnê pir dijwar hene. Tîşrîn ez ser xerîtê nîşanê vedim. Tîşrîn ber bi min cêve diçe. Tîşrîn di navbera Rojavayê Kurdistanê û min bicê de ye. Ev e. Li vê derê niha şer û pevçûnên pir dijwar hene. Ev 22 çete li vê derê hatin kuştin binêrin. Ev derek ku hûn dibînin anha di kontrola Qesê de ye ev bendav. Ev gundê Tîşrînê ye. Li van deran xerîte nîşan nade lêbelê di kontrola Qesê de ye. Îja niha hêzên Qesê de heta min biçî jî çûne. Derdora min biçî jî li wê derê di tûnelan de li nava gundan şer û pevçûnên gelekî dijwar heye anha. Bêdengiyekî heye lê çetên girêdayî dewleta Tirkiye niha pir bêhal ketine, bêmoral bûne, motivasyona wan kêm bûye. Sebeb jî ew e ku heteşe çûye Şam bi dest xistiye wê derê dixwaze ji xwe re pergalekî ava bike. Ev çeteyê me ehmeq jî ê dewleta Tirkiye tên Kurdan ji xwe re dikin hedef. Êdî ew jî difikirin ya çi karê me heye li vê derê. Çima em naçin Şamê rûnanên em ji xwe re pergalekî ava nakin. Çima em nabin xwedî tiştekî em hatine vê derê tak gule berdin Kurda. Çi derdê me heye em dikevin xizmeta armancên Tirkan. Êdî van tiştana ji xwe dipirsin. Mesela doh bi qasî sî wesayît tijî însan ji serê kaniyê birêketin xwestin derkevin ji serê kaniyê ew herêmên dagirkirî. Fakat pêşî li wan hate girtin. Yani hêzên dewleta Tirkiye nehîştin derkevin ama dawiye de çi bû? Ez dibêjim qey Qesê de serê kaniyê ev dere. Ez dibêjim qey Qesê de rê ji wan re veke bibêje kesên ku bixwazin werin serê kaniyê biterkînin derkevin dikarin ji wan re korîdor vebikin. Dikarin wan pêşwazî bikin. Ez dibêjim qey ev mümkün e. Bangekî wisa jî dibe. Banga Qesedê hebû heta serê salê çeteyên ku bixwazin derkevin bila derkevin. Yani şer wê dest pê bike. Ama cümleyekî tê de kêm bû. Çeteyên ku bixwazin derkevin dikarin werin di herêma me re jî derbasî Reqayê bibin, derbasî Şamê bibin. Yani tiştekî wisa dibêjim qey tê de tune bû di wê bangê de. Ha hinek kes dibêjin bang ji aliyê Qesedê ve nehatiye kirin. Ew spekülasyon jî heye. Rast e bawekî fermî ji aliyê Qesedê ve ev daxuyanî nehate dayîn. Lêbelê hêzên herêmî hene ew hin tişta dizanin şer çê be jî çê nebe jî ji nava serê kaniyê ji girê spî ji wan her du hereman daxwaza çeteyan heye dixwazin derkevin. Naxwazin serê xwe bixin belayê. Jin û zarê wan hene, zarokê wan diçin mektebê. Êdî dixwazin biçin herêmê xwe, gundê xwe berê, bav û kalê wan lê mezin bûne, ew lê mezin bûne. Belkî mêrik ji dêra ye. Çi îşî wê hatiye serê kaniyê nava Kurda sibê heta êvarê şer û pevçûn. Naxwaze serê xwe bixe belayê. Belkî mêrik ji Helebê ye. Mesele ew e yani. Îja ka wekî din li gorî agahiyên ku nûçîgihanê me dibêje ajansa Anha me ji herêmê ragihandine komên çete ên girêdayî dewleta Tirkiye di van keliyan de gundên derdora herêma Tîşrînê bombe dikin. Şerekî pir dijwar heye. Şervanên meclîsa eskerî ya Mibicê bersiv didin. Pevçûnên pir dijwar anha li herêma derdora Tîşrînê heye. Dibêje ajansa Anha ye.
Wezareta Koç û Koçberan ya Iraqê ragihand ku 126 welatiyên Iraqê ji herêmên spî Serêkaniyê Idlibê Ezazê ên Sûriyê vegeriyane Iraqê. We dît û çiya ku gava din mijwara xwend ev e. Ev veger di çarçoveya planên Wezaretê Yên ji bo vegera Îraqiyan ya li warê xwe de ye, di aynî daxuyanî de hate diyarkirin 26 welatî di deriyê İbrahîm Xelîl re ji bo Embar, Selhedîn, Kerkûkê hatine vegerandin. Di dema bê de wê hinek welatiyên din yên Iraqê jî ji Sûriyê vegerin cîwarê xwe. Yani ne tenê mirovên Sûriyeyî ji Serêkaniyê derdikevin, yên Iraqî jî derdikevin. Ev giring e. Mesela İmraliyê heye hevanno çi ket serê we nizanim rojnameya Sabahê ya girêdayê AKP wisa tiştek belav kiribû destûr derketiye sirri sirriya Ünder Pervîn Buldan dikarin biçin İmraliyê. Lê heta niha tu daxuyaniyekê fermî ji Dem Partiya re neçûye. Niha mesela îro dîsa parêzeran serî lê daye, malbatan serî lê daye ji bo bikaribin biçin İmraliyê. Ama tu destûr tune ye. Yani mîna ku Wezareta Edaletê ya Tirk henekê xwe bi Kurdan bike. Wisa dilîzin bime. Çi ye mesele? Em tam nizanin. Yani însanê ne ciddî ne. Rêveberên dewleta Tirkiye ne ciddî ne. Dibe darbeyekî pir ciddî ji Kurdan bixwin. Li Xeza û Refahê jî Filîstînî hatine kuştin. Ev zû de ye me qet behsa wan nekiriye. 11 Filîstînî hatin kuştin li Xezayê û Refahê. Di êrişa İsraîlê de dibe em vana jî bibînin. Yani ev jî rastiyê me ne. Hevan saetên pêşme de tiştekî acîl çêbû ez li benda we me û hûn jî li benda me bin ji kerema xwe re. Baş e. Ez navê we hinekî bixwînim. Gelek heval vê derê ne? Fîşîng Bayraşû heye. Rostemê Zal heye. Rostemê Zal mala te ava ji bo hatina te Maza Sor wextê dibê Tayyip Erdogan dikeve zorê basa heyeta ya na ya ez deqekî du deqe fikrê xwe di derbarê vê mesela ew ê de ji we re bêjim Devlet Bahçeli û Tayyip Erdogan ez divê qenaetê de me ku Tayyip Erdogan û Devlet Bahçeli wekî hev nafikirin. Devlet Bahçeli li gorî aqlê dewletê tevdigere, Tayyip Erdogan li gorî xwe û tevgera xwe rêxistina xwe tevdigere. Di navbera wan de nakokî hene. Mesela ev tayînkirina qeyûman jî tam li dijî projeya Devlet Bahçeli hate çêkirin. Ez dibêjim Devlet Bahçeli cuda tevdigere, Tayyip Erdogan newêre li dij projeyê derkeve ama di bera jî zulma xwe ya li ser Kurdan zêdetir dike Tayyip Erdogan. Yani naxwaze projeya dewletê pêk were. Dewleta Tirkiye, aqlê dewleta Tirkiye ferq kiriye ku li rojhata navîn guhernên pir ciddî çêdibin. Pêdiviya dewleta Tirkiye bi Kurdan heye ama Tayyip Erdogan resmen dijminê Tirkiye ye. Ne tenê dijminê Kurdan, dijminê Tirkanê jî, dijminê Tirkiyeyê jî. Tayyip Erdogan heta sağ be milletê Tirkî felah nabe. Bi hêviya rojên xweş, azad, dem baş, silav.